Îro wextê ku em li şahiya jiyana Nûreddîn in, ji bo xatirê ku em soz û peyman bidin. Ey şehîd, serê xwe deyne, çavê xwe bigire lê malbata şehîdên me. Zen nekin ku xwîna şehîdê we hate hedirkirin. Xwîna şehîdê we di her qîriyekî ji qîriyên me ji bo azadiyê dengê şehîd tê de heye. Di her gavekê de em li ser xaka xwe, li ser welatê xwe bi rehetî, bi aramî, bi azadî dimeşin. Bi saya wê dilopa xwîna şehîdên we ye. Ji ber wê yekê şehîdên me ronahiya civakê ne. Ronahiya riya me ne. Riya me yî zehmet, riya me yî ku nexweş e, riya ku gelekî qelenekî mezin mirov tê de didê. Ji ber ku riya şeref û kerametê ye. Ji ber vê yekê em soz didine te ey şehîd ku riya te wê ê meşandin. Ew daxwazên te têne pêkanîn. Ew welatê azad vaye em ava dikin. Te nav me bar kir bi laşê xwe. Lê Tu di her rehekî ji rehê me de tu jiyan dikî. Tu bi her dayîkekê re ku li ser kurê xwe digirî, li ser keça xwe digirî, tu bê qurbana welat in, tu herî ey şehîd. Tu di her zarokekî de ku xewn dikê welatekî ku nayê bombebarakirin, tu herî ey şehîd.